zêde bikin ke her weha li Îranê jî em bikaribin demokrasiyê bi cî bikin. Balkêş e ku birêz Ebdurehman Qasimlo ne weka siyasetmedarê din bû, ew serokekî gelekî şareza bû. Ew lew bawereda bû ke bê بە بێ دەستەبەربوونی دێمۆکراسی لە وڵاتێک یا لە کۆمەڵگایەکدا زەحمەتە باقی مافە ئینسانیەکانی تاکەکانی کۆمەڵ دەستەبەر ببن. Me hikûmeteke dêspotîk ji hukm daxist. Lê mixabin çend mehan bi şûn de hikûmeteke jê xirabtir ket şûna wê. Hikûmeta wiha ku xwedî helwêsteke kevneperest e û muxalefetê jî qebûl nake, ne tenê li Kurdistanê lê her wiha li Îranê jî. Ew zilamekî wiha bû ku di temamê jiyana xwe de xema pêşeroja miletê xwe dixwar. Em Kurd in qey qedera me jî ev e. Ji ber wê dewletek tune ye ku bixwaze piştgiriya me bike. Dor li me hatiye pêçkirin, hûn bi rewşa me ya jeopolîtîk dizanin. Hin hêlên kesayetiya Abdurrahman hebûn ku baş eşkere nedibûn. Karibû bibûya zilamekî henûn û dîplomat, lê belê di nava xwe de ew xemgîn bû û bi çavekî reşbîn li dinyayê dinêrî. Lê ev hêla wî. Problem jî ew bû ku di nav şertên wê rojê de ew ê çi bikin. Helwesta Qasimlo û hevrêyên wî ew bû ku xebateke di alî bikin. Yek ji bo mafê miletê Kurd, yek jî ji bo pirsa giştî ya Îranê. Demekê mecbûr ma hat Parîsê. Ê bêguman ev ji bo min şansekî pir mezin bû min ê karibûya bêhtir ew bidîta. Wê demê em jî rabûn me mamostetî teklîfî wî kir. Wî jî karê li Sorbonê qebûl kir. Îca di wê demê de hin hevalan me jê daxwazî kir ku însanek wek wî baştir bû were li Parîsê bi cî bibe ji ber ku azadiya wî zêdetir bû dikaribû karê xwe jî baştir organîze bike. Bavê keçan. Du keç. Belê. Mîna û Hîwa. Mîna arşîtekt e. Arşîtekt e. La Prag de jî. Belê. Vazî baş e, halî baş e, sahetî baş e. Keçî ciwan e yanî jinî ciwan e. Roj baş, navê min Mîna Qasimlû ye. Bavê min Ebdurrehman Qasimlû ye. Bavê min gelek caran li ba me bû, lê gelekî kar dikir. Ji ber ku gelek caran.